Temaşevanên hêja heft sal in li ser dagirkirina bajarê Efrînê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker çeteyên girêdayî wê derbas dibe. 18 Adara sala 2018 berxwedana serdemê ya ku 58 rojan dewam kiriyê di dîrokê de hate nivîsandin. Di nava heft salan de gelê Efrînê bi armanca vegereke ewle û birûmet her tim berxwedanî û têkoşîna xwe mezintir kirin û heta roja îro jî didomînin. Niha temaşevanên hêja bi taybet em li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî yên bajarê Helebê ne. Em ê li vê derê peyam û hêviyên Efrîniyên ku li vê derê jiyan dikin ji we re parve bikin. Ez ji Efrînê me. Em ji Efrîn derketin dew heştî Adarê salê 2018 me berê xwe da Şehba bi êşekî pir mezin û pir giran. Me heft sal li Şehba jiyan kir. Me berxwedaniyek pir mezin kir û berxwedaniyek mezin û lê pir bi êş bû jî. Piştî wê me berê xwe da Helebê. Niha ez wek wek însanekî Efrînî, jinekî Efrînî li Şêx Meqsûdê jiyan dikim. Bi nêzîkbûna salvegera êrîşkirina dagirkirina ser Efrînê xwestekek me tenê heye. Artıq derbasî 8 sala bû. Xwestekek me em vegerin êdî bes e em reht bûn. Wekî çû hemû gelê Sûriyeyê vegeriyan cihê xwe, warê xwe tenê em mane. Çima kes deynokê em jî biftilin vegerekî bi keramet, bi rûmet, bi serbilindî em dakevin. Di milê wê em kanibin berxwedana ku hatî kirin, berxwedanekî dîrokî bî, a serdemê jî nav hat lê kirin. Demek Efrînî çi di milê berxwedaniyê de bûye, çi girêdana we bi xaka xwe ve girêdayî bûye, çi dîroka xwe ve girêdayî bûye û di alê berxwedaniyê de hinekî her zêdetir tê naskirin. Efrînî bi tekoşîna xwe, bi berxwedaniya xwe, bi hezkirina xwe yê hawirdora xwe re bi demek Tiştê di Efrînê de heye ji bo Efrîniya pir pîroz e tê dîtin. Ji ber vê giraniya ku dijmin hatî dînandin ew pîlanekî navdewletî bî bi ser Efrînê de hat. Efrîniya jî li hember we pîlana navdewletî berxwedanekî herî mezin a dîrokî kirin. Her kesê kesê Efrînî bi hêviya vegera welatê xwe ne lê veger wê bi ewle be, bi rêya biryara rêxistinî be. Rêxistin çawa vê miletê bi rêxistin bike û derbazê Efrînê bibin. Ez bawer hemiyê hêviya min jî miletê me yê Efrînê hemî ev welatê Efrînî bi biryara rêxistinê derbazê Efrînê bibin. Ne her kes li gor xwe derbaz bibin. Ji bo kanibin îrada xwe, hebîna xwe di Efrînê de biparizin. Wek Efrînî, wek erdengariya Efrînî. Tabî di vegerê de hemî me got wek min niha got hêviya her kesî Efrînî vegerê cî û warê xwe lê dibê veger jî bi ewle be, bi parastin be. Kesê herê Efrînê bi rastî serbilindiya xwe bi serbilindiya xwe derbazê Efrînê bin wek Efrînî.